Başka var mı olacak? Li girtingehên Tirkiye 3200 girtî di greva birçîbûnê danê. Ji vana heta niha 6 kesî jiyana xwe ji dest da û gelek kes jî tendurustiya wan di nav xeterê da ye. Dayikên girtiyan piştî kolanan çalakiyê xwe rakêşandin Meclisa Tirkiye. Li vê derê dibêjin heta parlament çareseriyekî durist neke, em ê hewildanê xwe berdewam bikin. Hevseroka giştî ya Partiya Demokratîk a Gelen HDP Pervin Buldan bi dayikê girtiyan re li meclisê civînek li dar xist. Buldan balkişan ser çalakiyên dayikan û wiha got. HDP'nin grup toplantısını Li salona gruba HDP dayikan qîrînek bilind kir. Ev qîrîn carektin ji aliyê tu kesî nehat bihîstin û deng nedan dengê wan. Ev dayik ji bo zarokên xwe yên ku li girtîgehê dane, yên ku di greva birçîbûnê dane, ji bo jiyana wan hevildana pêktînin. Açık bir alan. Sen oturmuyorsun. Sen de bana bağırıyorsun. Sen de bana bağırıyorsun. Dayikên girtiyan yên ku di greva birçîbûnê dane, eva çend roje ku çalakiyên xwe berdewam dikin. Li civîna ku Meclisa Tirkiyeyê durist kirin, bi navê dayikan Nezahat Teke qise kir. Teke di axaftina xwe da bangî Serokkomarên Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan kir û got teke di demeka herî kurt da gav neyê avêtin li girtingeha dê zor kes jiyana xwe ji dest bide. Em li vê derê bi hêviyekê radwestin. Dew hatin meclisê, armanca me ew e ku encamekê bigirin. Heta çareseriyek dernekeve, ew ê li vir rûnin. Ez bangî mirovahiyê, bangî wezîrê dadê û bangî serokkobar dikim dengê me bibihîzin. Bibihîzin firyadê me. Çalakiyên dayikên girtiyên greva birçîbûnê li kolanan jî berdewam dike. Li Enqerê jî dayikan çalakî li dar xistin û ev çalakiyane rastî êrişên polîsê hatin. Dayik dibêjin heta zarokê me negihîjin tendurustiya xwe, em ê van çalakiyê xwe berdewam bikin. Eyüp Demir, Denge Amerika, Enqere. Biz size dedik arkadaşlarla bir konuşalım.